Osmanê Şêx Xelef Seyranê ez mêşê hingiv xwedî dikim Seyranê. Ev mêşê bidin. Evana kewar ê nîzamî ê nîzamî îtar dikevin û şiba taba wan bêtir e. We vê dinê ê Helebî ji wan ê Helebî wek ê Heriyê ne. Evana ew ji xwe ber çê dikin şimê. Wextê hingiv hebe derdikeve em difiroşin wextê tu nebe em nafiroşin. Ez mêşa xwedî dikim. Walla kêfa min jî dihat ji bo hingiv jî. Wexta vekirina wan di Eylûlê de yî û berdana wan jî di Nîsanê de yî. Wextêk zêde dibin ber re didin. A zivistanê anha em ê naylon bikin ji bo ku serma û û baran bi ser wan dinere. Zivistanê hingiv çênake na incex xwe xwe hingivêk tê hebe jî ew dixwin. Incex têra wan bike û ji xeynî vî hawî jî mere ji wan re xwarinê dixe cem wan. Guwaya xelas bi ji wan nemirin. Kendî yê kendî. Kendî seydeliya yê. Kîlo bi 40 50 hezarî yê. Yanî her yek nîv kiriye dixwe teqrîben. Ê bi Xwedê zehmetî ma tiştek bi rehetî tune yî. Hewa mêşek awayî. Ne. Îca ana ne serma wextê serma bi û bêşek jî mere nizane gi mêşa ne.